Ev der Qamişlo ye. Niştecihên bajar ji bo piştevaniya Başûrê Kurdistanê derketine. Em derketine, em îro şermezar dikin êrîşa ser Kurdistana Iraqê û ew bi istedefa ku dibê diba cihê sivîl de rastî jî hewldanek tê kirin ji bo herêmê têk biçin û ev cihê şermezariyê miletê Kurd vê qebûl nake rastî jî bingehek ji bo aramiyê ji bo seqemgeriyê di mantiqê tevî de ye û ciheke jî ji demokrasiyê ji ber wê jî Îranî hewldanekê dikin dixwazin vê bingehê tune bikin. Kesê ev tişt kirine însan in, hov in, rehm û demîrê wan tune, kes ji wan pîstir tune, dijminê Kurd û Kurdistanê ne. Em ê bi ser kevin ew bi ser nakevin ti carî. Rêbaz rêbaza Berzaniyê daîmen bi ser ketiyê wekî çiyayê Kurdistanê ne. Ê got kevin ev faşîst in û ev diktator in, roja wan nêzîk bûye bi izna Xwedê û em ê bi ser kevin û ti carî evana bi ser nakevin. Ev der jî Dêrik e. Pankarta Kurdistan ne aliyek e di şerê we de hatiye bilindkirin. Li Dirbêsiyê jî ji bo Başûrê Kurdistanê dibêjin hûn ne bi tenê ne. Em giş pişta berzayê û deqa ku ku bixwazin em ê jî werin çilo û hatin hê rojava em ê jî herin başûr. Em cahiz in. Em cahiz in, em giş em ê cahiz in. Em ê herin. Piştgirî ji bo Başûr û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ez baş bawer im Derketina me ji bo Başûrê Kurdistanê piştgirîk pêwîst e û giring e û her wextî ji bo her çar perçeyê Kurdistanê bê xwestin Kurdê Rojava ti carî texsîr nekin. Lê ez dixwazim vê namê bêjim. Piştgiriya mezin ew e gavek mero zulmê û zorê ser xwe qebûl nake. Her perça Kurdistanê ji aliyê xwe de gava tu zulmê qebûl dike ser xwe tê barê Herêma Kurdistanê girantir dike. Zulmê ser xwe qebûl nekin. Êşa xwe, pirsgirêkê xwe xwedî lê derkevin. Ji destpêka şerê Amerîka û Îsraîlê yê li gel Îranê, Herêma Kurdistanê bi dron û mûşekan rastî êrîşan tê. Li gorî şopandina Rûdawê ku rojane amaran tomar dike, Herêma Kurdistanê bi 513 dron û mûşekan rastî êrîşan hatiye.